Mamosteyên jin bi piştgiriya Rêveberiya Perwerdeya Netewî Parêzgeha Amedê ve pêşengeha binavê çalakên hefteya fêrbûna jiyanê li dar xist. Jin di vê pêşengehê de kedaxuyên ên desta, hunerên xwe ên taybet pêşkêşê welatiyan kirin. Nava salekî de me bataniyê çêkir, ser örtüye ranza çêkirme, çanteme çêkir, hem bi derî çêkir, hem bi tayê me çêkir, me tayê kağıtê çêkir pê, tiş pir bû, me patik çêkir, çend heb mamoste min yetiştirmiş kir, vele berê zehmet dibînin. Ama paşî da wexta dialimin dibin çiqa basî te, çiqa xweşik e, em pozitif enerjî digirin. Ez cilam em çê dikin, em tega çêk dikin, em yöresel kıyafet çê dikin, öğrenci tên dialimin. İlk tên mesela seccade, kolluk, ayaklık çê dikin. Ondan sonra mesela çaket çê dikin, pantolon çê dikin, etek çê dikin, van yöresel kıyafet çê dikin. زحمت نه بری هنی تین دعلمن حفت ناف حتلات کده دعلمن چه دکن yani ناف روشن خور چه دکن گاده خور چه دکن مروی خوان چه دکن ama پر خوشه yani Mamosteyên jin amaje pê dikin ku kelûpelên pêdiviyên ên malên xwe bi dest û çavên xwe bi sebir di nava salekê de amade kirine. Ji nexşan bigirin heta tûrik, gerdenî, fîstan, sifre, qenefçe, dantel, beroşên ji axê, zembîl û her wekî din. Her wiha ji alavên kevnar giradên nûjen jî çêkirine û wê bikarbînin. Proje em zêdetir li ser tiştê kevn em werdigerînin tiştên nû. İşte nûjen, em pirser nûjen yani armanca me em dibin mesela tiştê ku êdî hunda bûne, ebim ji ber çavan kentine, an jî tiştê ku di sendoxê dayikê me da, pîrê me da kevin bûne, riziyane, em piranî wan tiştan mesela em carna em ji serê çopê jî em dibînin, bala me dikişîne em tînin, em dişon, em paqij dikin û em dibin gelo em vana wergerînê çi, em ê çawa karibin. Ev jî pir bala gel dikişîne, bala herkesî dikişîne şu nihal Türkiye projeyê ku saheye jê radme sıfır atık ve geri dönüşüm projesi. Ez jî li ser wan tişta dixebitim. Pêşengeha mamosteyên ên çar navçeyan jin destar, têşî, çerqa bendikê anî bûn. Laliyekê genim hêrandin, laliyekê sînî û tablo çêkirin. Her wiha xwarinên taybet ên Amedê jî hatin nîşandan. Pêşenge wê hefteyekê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.